Temaşevanê hêjan ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dem baş. Em ê dîsa di bernama Kurd Vîzyonê vê hefteyê de çendîn rapor dabînin pêş we. Temaşevanên delal dem baş. Gelê Efrînê careke din herêkê kolanan ku êrişên berdewam yên Tirkiyê yên ser gundên Efrînê û Şehba şermezar bike. Xwepêşandar bi pankart û dirûşman bang li Serokê Amerîka Donald Trump kirin ku li hember êrişên ser Efrînê bedeng nemîne. Newroz Reşo ew raport ji ber xwepêşandanê amade kiriye. Piştî sê hefteyan ji meşa mezin bi hezaran gelê Efrînê dîsa daketin kolanê. Êrîş û gefên Tirkiyê ser Efrîn û Şehba şermezar kirin. Di xwepêşandanê de sloganên piştgirî û dilsoziya bi hêzên YPG, YPJ û HSD'ê re hatin bilindkirin. Gelê Efrînê biryardarî û helwesta xwe ji Kemîraya Dengê Amerîka re anîn ziman. Rastî îro ji li kantona Efrînê hemî pêkhateyên gel, hemî partî, hemî tevgerên gel hemî bi hemî rengê xwe ve îro ji li kolane ye. Bila her kes bizane Tirkiye jî di nav de û hemî hêzên dewletdar bizanin li Efrînê gelekî siyasî heye, gelekî siyasetê dike heye. Gelekî xwedî hêzên parastinê pir mezin heye. Li sahe û bandikê nacê dagirkeriyê Tirkiyê ye. Ji ber vê jî bersîvê gelê Efrînê ê rojane li taxa bê, li meydana bibê, li ber artix bêdengiyê Rûsya, bêdengiyê Emêrîka natê qebîlkirin. Gerek xwedî ji vê gelî re derkevê. Xwedî ji zarokên hîro li çeperê şer de li milî Iraqê li hember terorê şer dikin xwedî ji wan re derkevê. Hîro em derketine va meşê hêzekî gel li hember dewleta Tirkiyê û dewletên navnetew. Ji ber ku hûr bi çavê xwe dibînin hêza gelê Kurd çi ye û wê tûrî bêdengî dibînin. Wê bêdengiya jî hîro gelê Kurd qebîl nake. Xaseten gelê Efrînê ê roj bi roj dayê meşê û roj bi roj ê îstînkar bike va neheqî li serî gelê Kurd dibe û bêtir bi taybetî gelê Efrînê wa muamaratê li serî me dimeşin û hêrişine li ser hin kantona Efrînê û li ser mentiqên Şehba. Xwepêşandaran nerazîbûna xwe ji bêdengiya civaka navnetewî diyar kirin. Û bang li her yek ji Rûsya û Koalasyona Navdewletî ya bi serkêşî ya Amerîka kirin ta ku destekê bidin Efrînê û ji zêdegaviyên Tirkiyê re sînorekî dînin. This is the people of Afrin. Ev xelkê Efrînê ye, ew yek deng in. Em bangê li tevaya rêxistiyên nêvneteweyî dikin, guh li dengê me bin. Me divê têrîşên Tirkiya bên rawestandin. Em gel in, ne tîrorist in. Em bangê li tevaya hêzên cîhanê dikin, êrîşên Tirkiya rawestînin. Ew êrîşên dirindane li ser medeniyên Efrînê. Êrîşên artêşa Tirk li ser Efrîn û Şehba didomin. Gelê Efrînê jî daket kolanê û dengê xwe li dijî êrîşan bilind kir. Gel dibêje ew li ser axa xwe ye û dê li ber xwe bide. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn. Hêzên Sûriyeyê Demokratîk di operasyona rizgarkirina Reqqayê de gelek pêşveçûn dest tê xistîne. Di vî şerê dijwar de rola hêza koalîsyonê jî gelek girîng e. Pirsa niha pêş dikeve gela pêşeroja Sûriyeyê çawa bê avakirin? Hevseroka Meclîsa Sûriya Demokratîn Îlham Ehmed di hevpeyvînek taybet de hem bersiva vê pirsê da û hem jî behsa girîngiya hêza Amerîka kir. Hêza Sûriya Demokratîk dibêje 45% bajarê Rekkayê ketiye di bin destê hêza we de û hat diyarkirin ku bi tevahî heşt tax hatine rizgarkirin û li şeş taxên din jî şerê giran berdewam e. Di operasyona rizgarkirina vî bajarî de rola Amerîka gelek giring e û Hevseroka Meclîsa Sûriya Demokratîk Îlham Ehmed dibêje divê rola Amerîka bi rizgarkirina Rekkayê sinordar nebe û divê Amerîka piştî rizgarkirina vî bajarî bo îstîkrar û aramiyê wek garantorek li herêmê bimîne. Yanî li gor guhertin yan em bêjin rewşa konjonkturel ê herêmî çê dibe, ew bi xwe gerek xurtir bibe. Eger wek dibên waqeî mirov mêze bike, normal ji bo ku istiqrar baştir çê bibe, DAIŞ temamen tune bibe, destekê va hêzên demokratîk werê kirin ku heta mesela bikaribe wê îstiqrarî daîmî bike, rolê wan gerek xurtir bibe. Bajarê Reqqayê di sala 2014 de ketibû di bin kontrola DAIŞ'ê de û ev bajar wek paytextê xwe ragihandibû. Hêza Koalîsyona Navneteweyî ji ber binpêxistina DAIŞ'ê rizgarkirina vî bajarê gelek sembolîk dibîne. Pirsa herê pêş dikeve ew e ku gelo pêşeroja Sûriyeyê çawa bê avakirin? Îlham Ehmed dibêje çareserî di sîstema federaliyê de ye. Em dixwazin Sûriyeke federal be. Tê de hemû çand parastî bin. Tê de hemû bawerî parastî bin. Tê de jin û mêr wek hev bin. Tê de mafê zaroka parastî be. Xweza parastî bê. Civakek demokratîk bê. Sîstemek nenavendî bê. Em Sûriyeke wiha dixwazin. Niha ê ku heya bi niha ev belî kirî em in. Ê ku gotiye Federasyona Bakurî Sûriyê heye, Sûriyeke federal wê çêbibe em in. Em hewl didin viya bidin qebûlkirin, bi rejîmê jî bidin qebûlkirin, bi Rûsya jî bidin qebûlkirin, bi Amerîkayê jî bidin qebûlkirin. Em dixwazin vê meşrûeyê bi her kesî re parve bikin û em dikin jî. Pêkanîndina wê li ser me dimîne. Yanî eger bêjin Sûriye wê vegerê wek berê, bikin wê Sûrî perçe bibe. Bixwazibin yanî tiştek wiha bikin Rûsya jî Amerîka jî wiha bikin wê Sûrî perçe bibe ji ber ku rewşa Sûrî pir hatî guhertin. Ne mîna berê ye. Gelek pisporên siyasî dibêjin rizgarkirina bajarê Reqqayê nabe dawiya DAIŞ'ê û pirsa herê pêşkeve pêşeroja Sûriye ye û aliyê Kurda bawer dikin ku Sûriye hêdî nikaribe Sûriyeya kevin. Rojnamevan Egîd Şex Ehmed di vê hevpeyvînameya bi rêka Skype de agahiyên balkêş ji operasyona berdewam ya rizgarkirina Reqa dide û taktîkên ku DAIŞ li vî bajarî kar tîne şîrove dike. Egîd dibêje ku DAIŞ li gelek berxwe dide ku Reqa ji dest xwe bernede û firokên dron yên keşfê kar tîne û ji tunelên ku berê çêkirine hewl dide êrîşan li hember HSD pêk bîne. Beramber vê jî şervanên HSD bi baldarî û bi tecrûbeyên xwe rê li ber wan êrişana digirin û pêşdeçûna xwe didomînin. Niha cenga mezin a rizgarkirina Reqayê operasyona ku ji aliyê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk QSD bi piştgiriya Koalîsyona Navdewletî hatiye destpêkirin di roja xwe ya 51emîn de dewam dike. Ji xwe di şeşê Hezîranê de ev operasyon hatibû destpêkirin. Mirov dikare bibêje bi hemû Dijwariya xwe şer di nava kolanên Reqayê de dewam dike. Niha bîlançoya 51 rojan mirov dikare bi vî rengî wekû encam bigire dest. Heşt taxên sereke yên di bajarê Reqayê de ketine bin kontrola Hêzên Sûriyaya Demokratîk, QSD. Di pênc taxên din ên sereke de jî şer û pevçûnên dijwar dewam dikin. Bi taybet taxên ku niha şer tê de dewam dikin mirov dikare bibêje li başûrê Reqayê li kêrekî li kêlekî Pira Çemê Firatê Nezlet Şihadê jî re tê gotin. Li nava başûr rojhilatê Reqayê li taxa Hîşam Ben Ebdulmelik û li rojhilatê Reqayê jî em bibêjin taxa Rewdayê, li rojava jî taxa Berît û li kêlekî wê taxa Mesakin Idîxwar heye. Li van pênc taxên ku min navê wan jî gotê, şer û pevçûnekî dijwar bi rastî di wê derê de diqewime. Bêguman di 51 rojên şerê di Reqayê de ji aliyê DAIŞ'ê ve jî bersivdayîneke tund heye. Yanî mirov gerek vê rastiyê binirxîne. Ji xwe wekû ku dihate pîlankirin, dihate texmînkirin jî ku ew ê DAIŞ zû zû dev ji xîlafeta xwe bernede. Ev zêdetirî sê sal in DAIŞ'ê xwe di herêmê de bi cih kiriye. Vêca mirov dikare çavdêriya xwe bi rengekî din binirxîne. Yanî operasyona Reqayê ne wekû yên din beriya wê em bibêjin Minbic, pêvajoya Kobanê, Em bibêjin Girê Spî, Şedad, Kantona Cizîr niha hêzeke ber bi çav a şerkeriyê a ku DAIŞ sînge sîng şer bike bi Hêzên Sûriyeya Demokratîk ango bi Koalîsyona Navdewletî re mirov dikare bi hêsanî bibêje nemaye lê bi rêbazên xwe yên cuda şer dikin. Baş e Egîd ew rêbaz çi ne? Em zanin dron kartînin bi awayekî gelek gelek ku bere belku tenê li Musul hatiye dîtin. Yani hinek dixwazin tu firehî behsa wan rêbazana ji me re bikî ku pêşdeçûna HSD belku hedîtir dike. Belê mamoste Robîn ji xwe te jî bi nav kir. Mînaka rêbazê herî sereke yê ku niha DAIŞ bi kar tîne balafirên dornê yên keşfê ne. Ew balafir jî bi hundirê wan bi bombeyan dadigirin û wan bombeyan jî bi ser noqteyên Qesedê de dibarînin, ne tenê ser noqteyên Qesedê, yanî em li wê derê bûn jî grûpek hevalên me yên rojnamevan jî birîndar bûn, dîsa endama ragihandina YPJ'ê jî bi heman rêbazê birîndar bû. Mebesta min jî ew e ku DAIŞ bi vê rêbazê dixwaze pêşveçûna Qesedê rawestîne. Ev yek ji rêbazên ku têne bikaranîn û heta vê kêliyê jî pir tê bikaranîn. Rêbazê din Ê sereke ew e tunelên tunelên ku di Reqayê de hatine çêkirin. Bi rastî di van sê salan de tunelên berfereh in, tunelên mezin in ku bi hêsanî dikarin di nav van tulenan de tev bigerin. Ji xwe doh jî di dawiya şevê de grûpekê di tunelekê de êrîşî şervanan kiribû li milê taxa Nezlit Şihadê a li başûrê Reqayê. Li wê derê. Şervan di dawiyê de bi wan hesiyan û dikaribû wan di wir de tune bikin. Ev jî dibe rêbazekî din. Bêguman sivîlên heyî ku di navenda bajêr de kom kirine ew jî rêbazek din a DAIŞ'ê ye xwe teqandin bi erebeyên teqemeniyê. Ya ku mirov di encam de bibêje bi van rêbazan dixwazin da pêşveçûna Hêzên Sûriyeya Demokratîk, QSD, di nava Reqayê de rawestînin. Bêguman jî ya din çavdêriyek din em dixwazin bibêjin yanî hêza DAIŞ'ê bi rastî di Reqayê de kêm bûye. Her çiqas ber xwe dide lê mirov gerek operasyona Mûsil ber bi çavan re derbas bike. Êdî di nerîna min de pêvajoya şerê li dijî DAIŞ'ê de her diçe êdî ber bi dawiyê ve diçe. Yanî DAIŞ niha Tenê bi hêsanî dikarim bibêjim di herêmeke biçûk a di Iraqê de dorpêç bûye û Reqa jî di demekê de şerê wê tê kirin dê were kontrolkirin li gorî ku QSD û koalîsyon dibêjin. Yanî mirov dikare vê vê pêvajoyê bi vî rengî binirxîne. Êdî şerê li dijî DAIŞ'ê bi piştgiriya koalîsyona navdewletî bi serkêşiya Amerîkayê êdî ber bi şikandina DAIŞ'ê diçe. Mirov dikare êdî vê hêsanî bêje. Baş e, şandeyekî bilind ya koalîsyona jî di bin pêşengiya General Rupert Jones ya Brîtanî jî seredana Reqe kir li gel civata bajar û her wiha saziyên mirovahî û perwerdeyê jî civînên cûrbecûr pêk anîn. Û tu vê civînê çawa dibînî? Sozên ku koalîsyonê dane HSD ji bo avakirina bajar û piştre jî yan avakirina bajar piştre jî tu dikanî ser vê seredana çi bêjî? Ez pir girîng dinirxînim. Êdî mirov dikare bibêje asta pêwendiyan mijara leşkerî derbas dike, êdî bi xwe re venasîneke siyasî tîne, êdî bi xwe re venasîneke hevkariya ji bo dema pêş siberoja Reqayê de. Niha ya balkêş di vê hatinê de û di daxuyaniyên Jones de Jones li pêşiya avahiya Meclisa Sivîl bi awayekî fermî got ku 73 welatan ji me re gotine em desteka ji nû ve avakirina Reqayê de dikin. Em desteka şerê li dijî DAIŞ'ê di Reqayê de dikin. Robert Jones jî bi xwe bi awayekî fermî ji gelek rojnamevan re li wê derê nirxand. Em jî ku di nav de bûn. Di wir de got ku em ê jî heta dawiyê desteka Meclisa Sivîl a Reqayê bikin ji bo ji nû ve avakirina Reqayê li milekî dinê jî got em ê di piştî qonaxa DAIŞ'ê de em ê dîsa destekê bidin Meclisa Sivîl a Reqayê her wekî din. Robert Jones dibêje em ê destek bikin, em ê ji nû ve ava bikin. Her wekî din Rêzdar Îlham Ehmed jî di ajanseke Associated Press de ya wekû ajansek fermî ya Amerîka tê nasîn. Di wir de jî dibêje em ji Amerîkayê dixwazin ku piştî qonaxa DAIŞ'ê di Reqayê de bibîne desteka me bike. Bi rastî daxuyanî ji her du aliyan ve Balkêş e. Di nerîna min de ez dibêjim êdî di alî siyasî de bêhtir hevkarî di navbera wan de derdikeve pêş. Leyla Telho jinekî Kurdê Êzidî ye û demek dirêj di destê DAIŞ'ê de bû û di vî demî de deh cara wek kole hatiye firotin. Ew bi du zarokên xwe hatiye rizgarkirin û niha li Herêmê Kurdistanê dimînin. Nûçegihana Dengê Amerîka Ehmed Zebarî serdana wê kir û ew di vê raportê de behsa çêroka xwe xemgîn dike. Hatine qîçot kirîn bes DAIŞ bûn. Lazim bû bes DAIŞ bin. Len êkî dê medenî ew li wir nikarin xwe tedexilî vî şixulî bikin len ew jî tirsin. Ev tişt li banê DAIŞ nade êkî medenî xêr yanî DAIŞ bide DAIŞ bitirnîne. Cihekî taybet hebû? Belê cihek sûk bêjin sûq sebaya hebû. Sûk sûk nexas hine ser reqemeka li ba wan e. Nefsa înternêt ew ba xwe bes li ba DAIŞ hine. Ew li ba xwe neşirî metel niha êkî ê min kirê ê min radî nebe êkî dê ê li min êrê yanî neeciban wiha weke reqmeka xasa nêv DAIŞ de ye ew nizam nefse WhatsApp wan wiha ye ew ê reqma min ser den sûreta min ser den sera min ser den heta şixula pîs yanî nivistina ya çavê vî tiştî hemî wê ser nivîsin a mislime wala na mislime û ew ji filan şexsî re şînê yê DAIŞ bije ew şexsê heke eciban min ê min kirê. Û tacir hene, malek hene tacir te dibene wê malê yanî wiha me têne me difiroşin. Rastî yanî gelek cara ez hatime firotin, te bi deh cara jî hatime firotin. Bes ez îxtisab kirîm, heftas îxtisab kirim û êkî ez firotim jî û dîsa ez direcaandim. Yanî nefsa şexs dame êkî de û dîsa direcaandim. Ya tu zanibî. Wa di zewa şer'î ez zewicî. Te çi rîsalek heye ku te divêt bigehînî hemû cîhanê? Rîsala min rîsaleka însanî ye, ez bigihînim hemû beşerî. Êzidiya xaseten û hemê yanî. Keme beşerê dengê min bike. Yanî ez misaada van qîç û jinêt êzidiya bikenê destê DAIŞ hatîn wan ji bîr nekin û mihtacî yanî de'ma maddiye û mihtacî hemû tiştî ne. Yanî li wan rabin û xaseten destê DAIŞ de noke ew tengaviyeke naxweş de gelek jê bi teyarê çine yanî zarokê me çine difecirînine ev tişt hemê bi serê me êzidiya tê te û xaseten ne bes êzidî hemû beşerî destê DAIŞ de yanî DAIŞ ne bes ser me êzidiya û ser Kurdistanê û serê di xeter e. DAIŞ ser hemû beşerî xeter e. Yanî me dîte em zanin ça yanî gelekî xeter e. Lazim DAIŞ nemînê. Temaşevanên delal tevî ku Mûsil bi tevayî hatibe azadkirin jî rûniştvanên bajer rastî gelek dijwariya dibin. Loma jî jiyan zû zû nazivire asta normal. Piştî bajarê Mûsilê hatiye azadkirin ji bin kontrola çekdarên DAIŞ derçûy niha kêşe û pirsgirêkên xelkî dihêne xoyakirin û ev xelke bi hebûna evan kêşan vedigerînte xemsariya hikûmeta navendî û saziyên mehellî. Qutabiyên zanîngeha Mûsilê bo mawê sê salane xwendina xwe nekiriye. Belê çi tiştekê wesa bo nehatiye kirin ji layê hikûmetê ve ku qereboya ewan salan bihête kirin da ku bikarin berdewamiyê bidene xwendina xwe. Peymanga Hunerên Ciwan pênc sal in û ev e sê sal e DAIŞ keftiye di nav Mûsil de. Bi têkrayî wê bibite heşt sal. Erê kengî xwendkar wê derbiçit û kengî wê bête damezrandin û kengî dê jiyana xwe dirist bikit. DAIŞ'ê zilm li xwendkara kir, hikûmet jî zilmê li wan dike. Em xwendevanê zanîngehê ne. Di destpêkê de dema DAIŞ hat, me xwendina xwe berdewam kir lê ew ne bi rêk û pêk bû, ji ber wê piştî mehekê me xwendina xwe berda. Her wesa li pêş serdemê çekdarên DAIŞ bi hezaran polîs di nava bajarê Mûsilê de hebûyne û niha piştî Mûsil hatiye azadkirin bi tenê ewên pila wan efser vegerandîne ser karên wan, ewên din heta niha bêkar in û mûçe jê re nahête mezaxtin. Ez yek ji karbidestên hêza ewlehiyê me û ev li nêzî 13 sala ez tê de kar dikim. Dema ku Mûsil ket jêrî destê DAIŞ'ê em li vir asê mane. Em tev wekû polîs, leşker û hêzên ewlehî dixwazin vegerin karê xwe û ti lêxweşbûn nehatiye kirin. Em ji rêkeftî dehî meha şeş demê DAIŞ hatî em li ser bingehê xwe mayîn. Paş de nevekişiyayîn. Efser hemî revîn û çekê xwe radestî DAIŞ'ê kirin, nûke ew efser yê dewamê dikin. Ez hemiya diniyasim. Ew nihe yê dewamê dikin û ji me baştir in. Ewên ji me hatine kuştin dewrî 3000 polîsan e. Li serdemê DAIŞ'ê sêdaredan û sê salan em li bin tîrorê û tirsê bûyn. Min şehîd heye, ew jî polîs bû. Em niha nexweş mirov derçûyn, ewên dewamê dikin ji me baştir in. Kêşe di nava civakê bajarê Mûsilê de gelek in. Lewra tenê ew polîsên niha rûniştî li malên xwe zêdetir ji 7000 polîsan e li sinorê parêzgeha Mûsilê. Her wesa bi awayekê giştî qutabiyên zanîngeha Mûsilê bo mawê sê salan e ji xwendinê bêbehr bûyne. Lewma dixwazin ji layenên peywendîdar çareseriya evan kêşan bi zûtirîn dem bihête kirin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mosil. Serokê Rûsya Putin û cigêrê Serokwezîrê Iraqê Malikî li Rûsya hatin ba hev li ser bûyerên li Iraq û Rojhilata Navîn qewimî civînik pêk anîn. Ev serdan piştî rizgarkirina bajarê Mûsilê hatiye pêkanîn. Hevkarê me Xalid Feteh li ser vê hevdîtinê raporteyek taybet amade kiriye. Hevkariya aborî û leşkerî û rewşa aloza Rojhilata Navîn û şerê dijî Komela Çekdarên Dewleta Îslamî yan DAIŞ mijarên danûstandinên cêgirê Serokê Iraqê Nûrî El Malikî û Serokê Rûsya Vladîmîr Putin li San Petersburg bûn. Serokê Rûsya dibêjit welatê wî amade ye li tevaya buwaran de alîkariya Iraqê bike. Rewşa Iraqê û herêmê hêjta aloz e, em vê çendê bi zelalî dibînîn û têdigehîn. Min û te desteyeka hikûmî pêk înand û bi çalakî karî li ser hevrikiya aborî diket. Digel hindê zor kar pêdiviye bête kirin wekû hevrikiya leşkerî, Rûsya wê alîkariya Iraqê biket. Li aliyê xwe Nûrîn Malikî spasiya helwîstê Rûsya kir bi taybet derbarî hevkariya dijî tîrorê û hinartina çekî. Seredana karbidestê Iraqê piştî demeka kurt ji derkirina çekdarên rêkxistiya terorîsta DAIŞ'ê ji bajarê Mûsil dêt. Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî ew ê li nehî vê mehê serkeftin li Mûsil ragihandî di konferanseka rojnamevanî de piştrast kir ku biyaniyên digel DAIŞ'ê li Mûsilê hatine girtin wê bêne dadgehkirin û ev e digel belavbûna peyama girtina keçeka Elmanî. اذا كانوا دواعش ومقاتلين مع الدواعش. Eger ew DAIŞ bûn û şer digel wan dikirin wê bên tawanbarkirin. Xem tune ye ku ew çavşîn bin yan jî esmer bin, her kes divê ku bê dadgehkirin. Kes tune ye ku yase li ser neyê kirin. Digel dawîhatina şerî li Mûsil, hejmara nexweş û birîndaran ji encaman bombên DAIŞ'ê bi cih hêlan, rojane digehne nexweşxana giştî ya Mûsilê ku piraniya wan xelkên bê guneh in. Em bi şev hatîn, nêzîkî heftê îvarî bû û zarok pêş me keftin. Bombek bi wan ve teqî. Keça min birîndar bû û kurê min hate kuştin piştî xwîneka zor ji ber çû. Em pênc saetan di rê de mayn. Hevpeymaniya Nêvnetewî desteka dirêj hebû di serkeftina hêzên Iraqê di şerên dijî DAIŞ'ê bi taybet şerê Mûsilê. Di yekem seredana rêberekî leşkerî yê hêzên hevpeymanan, Generalê leşkerê Brîtanî û cêgirê komandarê hêzên hevpeymanan General Roberts Jones got, Mixabin bo qurbaniyan lê di şer de bersiv nepsanahî ne. Mosul was under Daesh rule. Mûsil bo demê sê salan di destê DAIŞ de bû. Dirindetirîn kes li ser rûyê erdê. Erê bajarê kevin hate rizgarkirin? Belê. Xelkê bajarî hatine azadkirin? Belê. Xelk bi awayekî trajîdî hatine kuştin? Belê. Lê ev e şer e û di şeran de bersivên bi sanahî nînin. Ji bilî qurbaniyên şerî lê kirdarên kuştin û revandin û desteserkirinên ew ên hêzên Iraqê bicih diket, yê dibûyne cihê nerazîbûna rêkxistiyên mafê mirova. Sererayî sûzên Serokwezîrê Iraqê bi havêjtina pêngavên mukim bo rêgiriyê bi ser her destdirêjiyekê dijî sivîlan, lê wêne û belgeh û vîdyoyên dêne belavkirin tirsa tolhildanê ji xelkê Mûsil bi xwe ve digiret. Derkirina DAIŞ'ê ji Mûsil ne dawîhatina rêkxistina terorîstî ye li Iraqê. Deverên berfireh yên rojavaya Iraqê yên hevtixîb digel Sûriye hêjta di destê çekdarên DAIŞ'ê de mayne. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Civata Nûneran ya Amerîkî roja Sêşemê toleyên nû yên ser Rûsya erê kirin bi sedema ku Moskowê mudaxileyê hilbijartinên serokatiya sala borî kiriye. Bi vê biryarê givaştina Civata Nûneran ya ser Serok Trump jî xurttir dibe ku wan cezayên heyî nermtir neke. Rûsya, Îran û Koryaya Bakur peyamên tund ji Kongresê wergirtin. These three regimes. Ev sê rejîme li parçên cuda yên cîhanê gefên xurt in bi ser berjewendiyên Amerîka û aramiya welatên cîran têk didin. Û li demê ku ev qanûne dê sizayên tund yên aborî û diplomatîk danêtin, ew dîsan peyameke ji Serok Trump re. Endamekê navdarê karûbarên derve yên Civata Nûneran got, Desthilata Kongresê bo çavdêrîkirinê pêtivî ye. Heger Serok Trump dixwaze bi golfê bilîze yan tişkî din bi dostê xwe Putin re bike, ew dikare bihêle Kongres dervî vî tiştî be ji ber ku em ê sizeyan bidin Putin. Hevdemê lêkolînên Kongresê sebaret îdiayên peywendiya kampêna Trump digel Rûsya, tevgereka du partî di Kongresê de dest pê kiriye ji bo vebirkirina desthilata hilanîna sizayan. Ev tengaveke mezin e li ser Serok Trump ji ber ku ne serokek jî dixwaze ew desteyên daravî ji destê xwe bibe ji bo rakirina sizeyan. Li destpêkê Koşka Spî xwe radigirt berî ku vê hefteyê piştevaniyê li sizayan biketin. Rêveberî piştgiriya wê yekê dike ku fişarê li ser Rûsya danin, bi taybet da ku van sezayan bi cî bînin. Gelo bihayên çavdîkirinê ya Kongresê çi ye? Balyozê berê yê Amerîka li Ukrayn dibêjitin ji destdana nermiya diplomasiya Amerîkî ye. Dema siza dibin parçeyek ji yasayê û cê neyên cudakirin, dibe ew serkeftinek kêmtir bi dest bixe ji bo guherîna rewişta Rûsya, bi taybet eger li ser bingeha fermana serokatiyê be. Ew ji destdan bijareyên bi zehmet dadinêt pêş Serok Trump. Vêtokirin dê bihayekê xwe hebe ya yekê û berî her tiştî divê weke parçeke meselê Lê bihêt nêrîn û zêdetir jî ji amajepêdanê li ku di rastiyê de tiştekî ne layiq keftiye di navbera kempêna Trump û piştevaniya Rûsan ya hilbijartinên 2016 an de. Û ya duwê ew girîman heye ku vêt û bihê serrastkirin. Çend rojan berî destpêkirina bêhnvedana tebaxê, endamên Kongresê lezê dikin wê qanûnê pesend bikin û piştrast bin serok jî wê îmza bike. Raportayek ya me li ser heyvgirtinê heye. Çawa heyv tê girtin û çawa mirov dikarin wê bibîne? Bersiva va pirsan di vê raportê de ye. Eger heyv li dor erdê rojê yek car dizivire, çima rojgirtin kêm in? The moon doesn't actually. Hîv li dora erdê nagere wek ku erd li dora hîvê digere. Bi rastî ew hinekî jê bi jortir ve ye, nêzîkî 5 pile û ev tişt dihêle ku hîv carinan piçekî li jora erdê be dema ku siya xwe bi ser erdê dixe û carinan piçekî li jêra erdê be dema ku siya xwe bi ser erdê dixe. Heyv tenê nîv pile ji esman digire da ku siya wê bibe du beş, beşek ya bi navê umbra, ew ku rojgirtin bi temamî tê dîtin û beşê duyem penumbra ye ku tenê nîv ji wê tê dîtin. Zanyar dixwazin vê derfetê bi kar bînin da ku li ser korona an ku ew qatê li dor heta vê tê pêçandin bixwînin. Korona gelekî germ e û ta niha em nizanin çima. Xwendina min li ser wê yekê ye bizanim sedema germbûna wê çi ye. Yek dikare rojgirtinê bibîne di rêya eynekin taybet de yan jî tu bi kartonekê dikarî dirust bikey û bihêlî ronahî di kartonê de derbas be da ku tu bikaribî bibînî. Li bajarê Modena ya Îtalya xwaringeheke balkêş heye ku ji ber şefafiyê jê hatî yek ji xwaringehên herî baş ya cîhanê hatiye bijartin. Xwarin ne tenê ji bo têrbûnê ye, lê ew mîna beşekî ji hunerê ye. Dema ku tê gotin çavê berî zik têr dibe, tê wateya ku ew ji ciwanî û lihevatina rengan, çêkirin û pêşkêşkirina xwarinê re ye, berî xwarinê bi xwe ye. Ew huner rojane geş dibe bi taybetî li welatê Ewropî ku di nav pêşbeziyê de ne û şêwazên nû ji rengê xwarinan biafirînin. Yek ji wan xwaringehên navdar û baştirîn xwaringeh li seranserî cîhanê bi navê Osteria Franciscana li Modena li Îtalya ye. Ew xwaringeh bi hilmeta xwedanê wê Şîfê hunermend Massimo Botara ye ku ew bûye navdar û xelatên zêrîn wergirtine û xelata dawî ya vê salê mîna baştirîn xwaringeh li cîhanê wergirt. Botara ku di sala 1962 an ji dayik bûye li Îtalya. Ew ji biçûkaniya xwe hezkiriyê çêkirina xwarinê ye û wek dibêje fêrî çêkirina xwarinê ji malbata xwe Ji pîrik, dayik û meta xwe bûye û ta roja îro ew zîrekbûna xwe vedigerîne wê jêdera malbatê. Otora tiştên nû diafirîne ku berî wê tune ye û navan li gor dilê xwe lê dike, mîna vê sênîka xwarinê ya bi navê Ottomon li New Yorkê. What we do every day in Osteria? Ya em li her rojekê li Osterya dikîn, em xwarinê tevlî viyana xwe, viyana me, digel hizreka serdem û behreka mezin ji keltûrê me yê kevn tevlî êk dikîn û em vê têkeliyê dikîne xwarin. Ew şêwaza me ya berê ya xwarinê em dikîne hezar parçe û careka dî bi awayekî nû dirust dikîn. Ew dibêje ez navê xwarinê xwe yê cora cor ji hişê xwe tînim, her wisa jî bandora hunera şêwekarî gelekî li ser karê min heye. Ez serdana mozexana û pêşengeha her car dikim ta ku sûde ji rengan û şêwaza ew huner pê hatiye afirandin wergirim. When we create five different age Parmigiano. Li demê em pênc cûrên cuda yên Parmigiano Reggiano dirust dikîn, bi pênc cûrên destkariyê û germiyê, di hizra xwe de divê ez bo cîhanê şirove bikim bi çavê hunermendekê ku prosa demî bi hawaşî û hêdî hêdî bi vî awayî 24, 3, 36, 40 derbas dibit. Ew mîna hunermend bi serxweşî di nav sêniyê xwarinê û rengê wê de diçe û tê da ku tiştekî nû biafirîne. Bi asanî tiştê xwe tîne ber çavan. Wek ku kurd dibêjin, hindik lê rindik. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka. Temaşevan hêja em hatî dawiya bernama vê hefteyê û em hêvî dikin bername bi dile be. Heta hefteya pêşiya me bimîne xwêr û xweşiyê de. Dem baş.